Pêkeniya me îro gundê Sofî Çaço. Ez keniyam lewra pêkenî ê kena min ye. Gundekî cîranê me ye. Pismamekî min heye mala wî jorê gund. Bala xwe zivistan e nîv mêtro zêdetir berf li erdê dinêr du hevê misafir hatin mêvan yanî ne jî gundî hatin hatin ber derî selam aleykum aleykum selam. Ku em ji alê Erzurum Tekmanê tênê û em vira kesî nas nakin em bibin mêvanê te tu me xweyê dikî dibi kerem ki ser çawa. Nîv royê jî wan dibi çi hundir di rûniştandinê cemidînê sobe vê dixin xwe germ dikin. Divê we xêrê hûn vê zivistan hanê çi digerin? Divê heyra ji me re du hev çêlek lazim e ji bo malê. Yekî wî divê. Divê xanima min ji min re vê dikere îlla ji me re du çêleka bînî heta tu çêleka neynî em werin tu werî mal. Ez jî pê ketime digerim du hev çêleka biecibînim bim herim. Pismamê min divê wele ê min jî sê çar çêlekê min hene xanima min divê jî bifiroşe ji me re pez bistîne. Ez jî dixwazim çêlekê xwe bifiroşim werin lê binêrin eger kêfa we jê re hatî û ecibandî du heva ji xwe re bistînin. Êvanan hema rast bin, diçin tewlê lê dinêrin, di hewa de ecibînin, bazar dikin, perî wî jî didinê. Dibên baş e em ê werin, niha em ê werin nanê xwe nîvro bixwin, mêja xwe jî bikin û lêxin herin. Yekî wî misîn digire, diçe pişt xanê destmêj bigire. Wextê ew misîn digire derdê ber derî dengê ezanê tê. Dengê ezanê tê viya godarî dike, godarî dike, direve tê gazî pismamê dike divê hela were, hela were, hela were. Divê xêrê çi bû, divê tu xwedê tu zû werî. Tê ber derê divê ya çi bû, çawa bû, çi qewimî? Divê evê ezan dide Sofî Çaço ye. Divê erê wele Sofî Çaço ye. Hema misînê xwe datîne. Divê perê min bide bavo, perê min bide. Divê xêr divê na ez çileka nastînim, ez poşman bûm, perê min bide min. Û gazê hevalê xwe dike divê kuro heso rabe law rabe. Divê çi bû? Divê mala te şewitî û Sofî Çaço li wî gundî de ezan dide. Divê na lo, divê erê wel. Hema ew jî cî da rabe. Hed û dertîn berdê pismamê de hera çêleka nestîne. Ji we re perê we nimêja xwe ki nanê xwe bixwin dîsa oxir bi. Divê na na wellahî na. Divê gundê Sofî Çaço tê de ezan bide. Em ne di wî gundî de tîcaretê dikin. Em ne di wî gundî de nimêj dikin. Em ne li wî gundî nan dixwin, em ne di wî gundî de mîz dikin. A bi xatirê te em diçin. Îca pismamê divê heyra ji bo Xwedê ka mesela xwe bêjin çima divê wele em wî nabêjin. A me gotina xwe got çû. Lê dixin diçin pismamê sond xwe digot heta ji gund derketin destmê jî negirtin. Çûn çûn wisa. Îca canan henek dikin divê ciyê tu lê bî ez nayêm ya ciyê filan kes li wir be ez naçim wê derê ya îşê filan kes tê de be ez tê de tune min seriya vê pêkeniyanê jî ê dizanim dibêjim bimînin xêr û xweşî.